çiyanda Gule hanav bahçeda Hade dersime çavke Yaramın çeyçede Yaramın deyçida Hade dersime çavke Hade dersime çavke Çebu meremen çebu Çebu meremen çebu Roya goçma çobu Mırem çayloda ne çu Dersim bebeziyam bu Mırem çayladı ne çu Dersim bevirane bu Dersim beziyane bu Kelekte iştahar pute Kelekte iştahar pute Hevran herim dersime Destada destamın Derip derip paskını Destada destamında Derip derip perskine Derip derip perskine Çebu meremin çebu Çebu meremin çebu Roya goçma çobu Mırem çayloda ne çu Dersim beviram bu Mırem çayladı ne çu Dersim beviram bu Dersim beziyam به موزیکا ویسل آتش بدنگ آیگون چام صبح بخیر روز باش شوره تماشاوارین هیجا و بخیر هاتم بر اکرانین تریت کردیه داویا هفته به هیزک خوش مدست پیکر ام هیوی دارن یاوج و خوش دست پیک داویاوی هفته خوش در باس به وکی هر هفته ایروژی به میوانین جدا ملسر مجارین هیجا باقون لورا هاوین هات بهار هاتم بیجن ادی گرمه جبر شونده پلانه تحتیلی هم دکن و سهندک ما مکتب جیورنه گرتن لدوان گرماده چه زرار دکهجنمه میبحثا ویگه بگن ملسر به باقون دگرمه تشتی کو ام بیجن تین سرمه ام چقاس آوی و خون جار جار و صدلی مل هفته که به سرمه دیشه میوانا همیاج دکتر ماج پسپار و میوانه می هیجا بپرسن هر واجالیده میبحث آلارژی جی بکن آلارژی چیه چما پکتی بتایبتی جی دوان دمی بهاریده آلارژیا پولن مهنه کی بحثا ویجی بکن چما پکتی و دوی چوام خوب پاریزن و هر هفته خوب بشه کم مزنجی و انت ماشوانین هیجانه و انت کارش میره پیام خوب بشینن 0506 567 5362 به نمره و انت کارش میره پیام خوب سلاو خوب آنجی پرسی خوب بپرسن دو دکترین هیجال ویدرینه از وابدم ناساندن کام بنیرن اجمره بحثات چی بکن ادمی دو چند دکتر سردار دمیر پسپوری کاردیولوژی هم بخیراتون خودش مامسته راضی به
Çanı başın. Sağ olun. Hün çağır başın. امشي باشن مالا واوا ایرو ایشالا می بحثا گرمه و بهاره و آلرژیه و نخوشین دل اما هناك جل سروی بسکنن و نش مرا بحثا بیکی بکن İnşallah. انشالله هم بیجن دکتر حسین تاشکران تو بخیرات امام مستسر نخیر چاواتی داده. پسپور داخلیه ونجی بخیراتن بلکه بهترین بور سرالیه نخوشین داخلیه و آلرژیه بسکنن اما بحثا بیکی بکن İnşallah. İnşallah em bêjin. Sağ olun. Aygün Çam, gelek spas de bixêratî, mala te ava û Veysel Ateş dijî bixêratî destê te sağ be. Ê başa me bahs kir me hinekî îpûcudan we ango em bêjin me hinek kopya dawa ka hûn binêrîne me nav bernameyê de bahsa çi bikin ez ê jî ben dawa bim kerem bikin. Di havînan de divê mirov xwe çawa ji tavê biparêze. Germahiya zêde dibe sedema kîjan nexweşiyan. Bandora hewaya germ herî zêde li kê dike. Hewaya germ bandoreke çawa li germahiya laşê mirovan dike. Havîn bandoreke çawa li nexweşiyên dil dike. Nîşaneya kesên bi tavê ketibin çi ne û divê çi bikin. Di mehên havînê de divê mirov herî kêm çend lîtr av vexwe. Di hewayên germ de divê mirov çi bixwe, çi vexwe. Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir, di bernameya dawiya heftê de bi mêvanên pispor ve tên serekranên we. Bele mêvan pirsa hemiya ji mamosteyê xwe ji mêvanên xwe bipirsin gelo pirskirêk çi ye û em ê ser vê nav bisekinin helbet ji xeynê wê me bahsa pirsê we jî bikin û jî dikarin ji min re bişênin ez wê nedim sekinandin kerem bikin em ji mamosteyê me bipirsin bi destûra we zê ji mamosteyê xwe dest pê bikin mamoste êdî me got havîne bihar xelas bû heme bêje çi qas baran were jî em îsal germ nebûn de dîsa jî havîne millet wê herê betlanê û germa zêde tesîreke çawa li ser însanat dike ez dixwazim wê ji we bipirsim. Germa zêde dibe beriya her tiştî ji bo tendurustiya tamama bedena mirova zirareke mezin dide. Lê bandora herî mezin li ser dil çê dibe. Çawa dibe, hewa germ dibe, germahî zêde dibe, ji bona ku wê germahiyê denge bike çi dike wê germahiyê gerek bavîje. Ji bona ku bavî çi dibe kalp zêde lê dixe. Dil zêde lê dixe û damar fireh dibir, damarê ê ku dahare hemû bedena mirova fireh dibin û bî awayî tansiyon da dikeve. Xwe wan da diku û xwîn ron dibe. Tamama nexweşiyê yên dil û nexweşiyê teklî nexweşiya dil hene vî awayî dest pê dike. Yani germ tesir edî ser em bijin dilê me jî dike. Dilê me jî dike. Ev yek jî belkî di havînê de em gelek cara dibînin dibe filan kes qrîza dil derbas kir. Yani jî ji germê tansiyona wî zêde bû. Rastı. Ev heme hevdû bandor dikin. Rastı bi xwîn ron dibe û dilê wan zêde lê dixe wextê ku damarê mirovekî teng be ew tengbûna zêde dibe. Ew pompeya xwînê têra dil nake. Ew vî awayî mirov qrîz derbas dike. Yê bandoyeke dinê jî li ser tansiyonê ye. Yê ku tansiyona wan hinkî daketî be havînê de tansiyona wan her diçe da dikeve. û yê ku bi saata li derve bisekinin bin germê de bisekinin ew bandora hîn zêde dibe. Çi dikar derkeve holê karı heşê wan serê wan biçi bi Tirkiye de bayılmış bikeve. Yani ji xwe biçin. Erê vî avî ji xwe biçin. Wextê ku ji xwe diçin jî dikar serê xwe derkê xîne heta ku mirin bîlekane dest derkeve holê ji ber vî hawayê ev jî giring e. Germa zêde yani dibe em hêjî hebin. Nefs em ê bijin. Ê başa. Mamoste ez niha jî berê xwe bidime Doktor Hüseyin Taşkiran Pisporê Daxiliyê me bahsa bêtir alerjiyê jî kir. Dedî di germê de jî mesela hin kes havînî bêtir bi şew bêdikevin. Dibe alerjiya me heye. Peki alerji de eslê xwe de çi ye mamoste? Yani alerji laşê insanê da em bêjin hücreyê me veka leşkerê me henin ew em dibêjin terminolojik olarak lökosit em dibêjin bin vana da lenfosit henin. Avana reaksiyonekî
ji bo iltihabê ji bo derva tiştekî tên laşê meriva diparêzin. Wexta li hundirê insanê da ya jî derva hinek maddeyekî em bibên tiştê polen, xwarin, tiştekî ilaç, farmak tiştekî xerîb tên laşê insana, bedena insanê da ev reaksiyon, ev tepkîme çêdibe. Alerjî jî veka tiştekî wisa ye. Alerjî wexta çêdibe insan mesela em bêjin xurandin çêdibe, sorbûn çêdibe, meriv dipişkînê, kuxuk çêdibe, damarê insanê da hinek dijdabûn çêdibin, wexta tansiyon zêde dibe. Ev alerjî wexta zêde dibe, nefesa insana û dilê insan hinek zêde tiş çêdibin insan vücuda insana. Ji bo wî alerjî tiştekî mühim e. Hinek insan jî hassasiyeta wî, alerjiya wî em bêjin zêde dibin. Genetik olarak zêdebûn heye laşê insana da, hinek insana da. Ev jî dibin genetik yatkınlık. Ew wexta hinek insan alerjiya wî zêde ye. Ev wextê baharê de ev polen çêdibin. Yan jî xwarinekî şüpheli wexta dixwin. Ew laşê insan da alerjî çêdike wexta gerek hinek daha dikkat bikin insan. Yani divê em bizanibin çi alerjiyê li me dike û em jî piçekî jî ji wê dûr bisekinin ne wisa em wisa karin bêjin ev jî ji me re bêtir belkî tesireke erênî pêk bîne. Yani eriya du çeşit em karin ev ya binerin kîjan tişt ji me alerjî çêdikin. Ev yek ji tehlîla çêdikin, ji xwînê, ji çermê insanê da em dibin testê cildê. Hinek jî em bêjin tecrübeya insana. Mesela dibe ev xwarin ez dixwim ev ji me alerjî dike. Yan jî Min aciz dike. ev hayvan işte psîk yan jî kûçik yan jî hinek hayvan pirçavan dike işte em bêjin herî. Avana jî insan ka carna bixwe tecrübe dike, fark dike. Avana gerek dûr bisekine. Yan jî nizanibin ev herin alerjiyekî testiyekî çêkin, ji wan jî çêdibe, avana gerek dûr bisekinin. Ev alerjî hasasiyeta insan jî heye. Wextê baharê da ev polen zêde bûn, ev bahar wexta baharê da pir tiş çêdibin. Ya derdikevin dar şîn dibin ne wisa xweza ji nû ve tabiat nûh çêdibe. Rast e. Bedena insan jî nûh çêdibe. Hinek hormonê insan dixelibin, nexweşî zêde dibin, nexweşiya dila xwecam jî digot, Serdar xwecam jî evî jî behsa wî kir. Nexweşiya dila, nexweşiya mîda, nexweşiya alerjiya baharê da zêde dibe. Çima hormon dixelibin. Yani laşê insana jî wekî xwezayê ji nû ve rast tiştê değişbûn qelibandin çêdibin. Avana jî alerjî jî nexweşiyekî wisa ye. Nexweşiyekî bi rengî em bêjin. Pê mamoste me behsa germê kir me helbet behsa nexweşiyê dê bikin ezanim pîsporiya we servî haliye. Lê gerim mesela hin caran derdkevin berdin tavê yan jî diçin ber behrê te dît ser çermê me jî pirsgirêk dibe ku derkevin dibêjin xweş tavê biparêzin. Yani tav an jî tava zêde tesîreke çawa bi giştî ser laşê me dike. Giştî li ser laşê me hemiya dike, yek li ser me jî dike. Em çi bedena me ji proteyna hatiye holê. Protein çuqa germahî çêdibe, ew ihtimala ku ew proteyna em dibe denatürasyon çêdibe, yani xera dibe. Mejî ser mejî etkiye dikin, ser damara etkiye dikin, ser gurçuka etkiye dikin. Hem etkiya direkt hem jî indirekt dikin. û bandora wê awayî li ser dil bandorekê wê giran heye. û ya yê ku dihare ber tavê û ber bahrê dibêjî bira hinkî çelmê me rengê wê hinkî xweş bibe. Bronz bibe. Ne wisa em bêjin? Çawa dikin bi saeta li ber tavê dimînin û davê dibêjî ez çima li ber vê tava ma canê wan dişewite. Ew şewta bedena wan aslında reaksiyona bedenê ye. Dibêjî bes e.
ev germahiye bese germahiye pir ji bedenê nebaş e. Yani ew Rast tişta ku e. kêfametê Rast e. dest lê xwe de wek vücudê me reaksiyonekê Reaksiyon nîşan dedi. dide. Yani ev jî reaksiyoneke çünkü ev sinirê ku li ser çermê mirova ew reaksiyon çê dibû û reaksiyon dibêje bese. Yani ew sorbûna bedenê, ew sorbûna çerm, ew sorbûna ne belasa başê nabe. Yani ew sedemek heye. Vücut reaksiyoneke dide. Bir awayî vücut beden aslında çerm dişewte. Em de dereceye yekemin, dereceye duyemin o dereceye seyemin dişewte. Yeku ben eğer de bedene wan dişewte ev heri giran ama yeku ben tavê de bedene wan dişewte aslında. Dereceye yekemin. Ev jî zirarê wê jî Ew jî hene zirara nefsa. wê hene. Ne tenê zirara demek kurt te. Demek zêde de kanı bandoreke mezin, bandorek nebaş li ser bedenê çê bike ihtimala ku ev kanserê çerm Çerm. ewana zêde dibin li ser bedenê. Wekî din ez karim vêya bêjim di dema kurt jî nerahetiyakê heftakê deh rojan nerahetiyê dide bedena mirov heta ku rehet bibe. Yani ev aliye wê neyînin bêjin alerjiya tavê jî heye nefsa mamoste. Mesela hincaran pir li ber tavê dimînin dixware yani laşê me. Ya jî em bêjin çermê wisa êdî diweşê ez wisa bêjim. Heyarê me diguherî ango em karin wisa jî bêjin. Ev jî ne alerjiya tavê yani zirarê wê jî hene demalê Yani dinê. aslında tav yani em zararı em haber dedin diştağın fakat tav faydayı viş zede ya. Tabii fêdê wê jî Vakta tav tüne be hayat tüne ya. em bahsa dema ku em zêde li ber dimînin dikine. Ev ya dengevi gerek em dengevi bizandın. Zanebine. Çünkü mesela bejin vitamin eki laşe insana ihtiyacı heye D vitamini. D vitamini vakta tav tüne be çena be. Tüne rast. Yani kulçigi insana da ev reaksiyonu ki heye cigara reşta ev reaksiyonu çede be reaksiyonu endavi çebunavi çerme insana da çerme insana vakta tav dibine D vitamini çede be vakta D vitamini kem be pır zede nexweşî çede ben bağışıklık em de be immün sistem pır mühim bu ihtiyacı D vitamini pır zede heye ev alerji jî em bêjin hassasiyet jî vakta gerek mesela zede çene be D vitamini ihtiyacı pır zede ev jî tavbun tavê bisekin ama vakta em dengesi evana em bêjin standartizasyona ki wî heye aslında Mayıs em bêjin gulan û nav arayê da Ekim Kasımê da ve heyvê da ve mehê da şeşme vakta em bêjin açıya tavê dik te direkt te Avana da saat 10:14 pişte niro dudu da niv saat gerek em tavê bibînin. Dina bera saat dih û piştî nîvre duwa de ne wisa? Erê. Tkar mesabê. 10:02 yani Lê pispor dibêjin mesela nîvro dernekevin tav pir zêde zirarê bêjim niv saat mi go. Niv saat ihtiyacı me ya. Vakta em laşê me da av kêm bibe. Vakta em birçîbin em zêde xwarin zêde bixwin tamam mı? Hem zêde birçî bûn hem jî zêde xwarin waxta zêde bûn em derkevin ber tavê ew tav zirar dide me. Ji bo çi ev tav mesela ev etkiyekî wî heye germ çê dike waxta av kêm bibe Hocam Serdar Hoca got mesela em dibên hipo dehidratasyon yani av kêm dibe. Vakta av kêm dibe dilê insana, gulçikê insana vakta bê av dimîne ev nexweşî pir zêde çê dibin. Tabii avî ji xwe gelek tiştan li ber bixware tînê ne wisa? Av ji xwe vakta em bikevin nav avê av mesela Em ê behsa wê jî bikin helbet. laşê insana sedî heftê sedî şêst li av çê dibe. Av heye li vücudê me de ji bo wî rojê en kêm 2 litre û nîv em gerek avê vexwin. Vakta kengî em gerek avê vexwin hangi kîjan saetê kîjan wextê ew jî tiştekî ayrı xeberdanekî ferqlî ye. Vakta av em hindik avê vexwin tav wexta zirar dide. Zêde ber tavê bisekinin zirar dide.
اما وقتا ام قد تاوی نبیجین او جی زراره او جزر او جی گرک روزه 20 دقیقه نیف ساعت ام احتیاجا ما هيا جبوی د ویتامینی نه sadece د ویتامینی yani jiyan asli خود بین به تاف jiyan çenave yani Aslında çava be avam dibêjin be tav avcı, jî navê newsa yani tavcı avcı hayat kaynağı hayatı ji tavcı ti ama zede ember bisekinin avcı zararı. Bê jiyanê jî tav ji tu karî nabe. rast e Ez dixwazim te ser vê mijara vîtamîna D'yê jî tişekî bêjim. Em yê ku em li D vîtamînê dinerin bi sedî 95 kêm in. yani Dibêje ez ber Türkiye tavê dimînim jî Evet. çu ez 2 saata 3 saata her roj ber tavê me kêm e gelek sedemê wê henin. em şaş bikardînin Carna lazım dike em vîtamîna D li derva bistîne weke dermanekî ew jî Wek can takviye hewce dike, nefsa? takviye bike. yani divê mênaj zamin digel ku Türkiye hemû tavê jî dibîne seranserê salê jî tav heye dîsa jî vîtamîna însanê welatê me kêm e ew jî tesîra wê çi ez nizanim mamoste Pırm yani avcı alakavi em bejin vakta hevr çedibe vakta güneş kremi em zede ledin vakta em bejin saata vi ne müsait be ev ne saata tavi be yek jî em bejin memleketê me welatê me ji bo vê avê baş e yani Ji aliyê tavê ve baş e, nefsa, mesela aliyê jor em bejin Rusyayê li Avrupayê li Kanadayê ew jor ev tav zêde lê naxe D vîtamîn ji xwe pir zêde kêmin ama welatê me ji va aviyayê ev yani avantajê tav wê heye. heye jî lê dîsa jî ême jî kêm derdikeve mamoste nefsa yani demam lê dinêrin tu diçe doktor hema dibêje vîtamîna D de kêm e D kême çünkü D vîtamînî mi goya 4-5 aşamayê wê heye. divê em zanibin em ê çawa bistînin Yani yek xwarinekî tabiî em gerek bistênin. Mesela hayvan tiştê xwarinê hayvana mast, peynîr şî. ev tiştê tabiî û tiştê şênayiyekî baş em bixwin wexta me xwar gerek cigera me baş bişuxile. Yek gerek gulçikiyê me de problem tune be li wê derê jî reaksiyona çêdibin. Hidroksilasyon em dibêjin. Ewana çêbû piştê wî da en davî çermê insanê da gerek mesela bin çermê da toksik madde em dibin zêde wexta çê bibe wexta yani çermê insanê jî ne normal be demek ev jî sürekli. spor ev jî problemekî müşkülatekî niha çêbûye vê zamanê em bêjin toksik maruziyet yani zêde Tiştên bi tiştê zirar toksik nefsa? pir zêde ne yani tiştê kozmetik tiştê em bêjin zêde ne baş ku ji laşê me ne ji başin sanayiyê çêbûne ji ji kimyasalê hewayê ji her tiştê xwarin ve xwariname laşê insana da wexta kom dibin cigera insana da kom dibin yağ dokusiyê da tiştê dokiyê rûnê da kom dibin yek jî li bin çermê da kom dibin wexta li vê derê kom bibese em tavê bibinin jî D vîtamînî çênave ji bo wî jî Serdar hocam got em gerek derva D vîtamînî em bistînin nefsa wek takviye peki D vîtamîniyeke çawa divê em bistînin yani an halê piyasî pir zêde ne berê em diçûn doktor didame Erê. em niha diçin ji eczanê dikirin ji kozmetîkê cê kozmetik firoşan dikirin hema bêje li dikanê mehellê jî hene nefsa herî baş e. Damla ew damla hene D vîtamîn Erê. damla wana hem bandora pir li ser bedenê hene hem jî herkes dikare bistîne wana Ek şey ez barum em şaş bikartin te dî dibe D vîtamînî di nav yağê de rast e. çê dibe em bi avê vedixwin Henek paryak nan û henek rûn henek zeyt ew dibe zeytinyağı. Heyan hajmere digotin ser nan da bişkînin mamoste Damlaya davetini dixwarin yani bixwin çawa dixwin. ama doktora jî wisa digot yani tabii biborin belki hûn jî doktorin ve ji me re dema didan digotin li ser nanê xwe bişkînin wan em bêjin wek dozeke didin ya Erê. bişkînin bixwin me wisa dikin Ana tiştê ez ana dibe ya tip ne bilimek pozitif e. Tiştek wî ana ez dibêjim belkî 10 salê dinê tiştekî nû derkeve ji ber xwe nû dike Ez dixwazim tişkî ser
civak aslında zanı bandoratta ve ser bedene van çiye. Az minake ke bedim ve zarok mu az her sal düşüm gund. Düşüm merak dikkat düşüm berpez be merva. Medineri dora misina xwe misine ave buz dixistini dora wê jî paçik digerandin. Min digo avanaj boça zarok bû hişê min nedigehaştê. Min digo avanaj boça wa dikir. O serê xwe paçik digerandin bedena xwe cilê şil li xwe dikirin ji bona ku bandora demê nizanî ana tê hişê me ez demek ji bona ku bandora davê 40 derece zêde 40 derece germahî heyî ji bona wê bandora li kêm bikil ser bedena xwe wê ya bikartînin. Bi zanî û bi nezanî beden aslında yani xwe diparêzîne. xwe diparêzîne. Yok ki mamosteyê me gotiye got divê insan zanibê çi bikerî wan tê. Ez barim insan ji wek dibêjin ya bi ceribandinan zanin kîjan baş e kîjan ne baş e. Elbet em ê berdewam bikin ve demê müzîkekê guhdarî bikin paşê jî em berdewam bikin. Ahtı vaye vaye muvazer yağmur beli Muvadezet çepe kötü veri vayre ahlımın şeyi Muvadezet çepe Keti var raşı aklımın şeyi Muvave xerib xerib yede xerib yede Verdi savu çiçeği tore de zena tore ve zana Verdi savu çiçeği tore vazena tore vazena ساعتها خوش دنگی تهر لدنیا بیزی چند پیام بردوام بکم پاشم دیسل سر مشاری هلبت باخوان روز باش گوتیه زینب ارگنج مردین جگند الفان گوتیه از گلک سلاوش ورده شینم برنامه و هم هر تم تعقیب دکن گوتیه سلاوجی به تایبتیج موزیشن مره شاندنه سرسرا سرچاوا اجی سلاوش ورده شینم جی ایرانیج مره پیام هاتیه گوتیه من برنامه و تماشا دکن ایشالا می بر یا هاوی نتشتیم باش و خراب هیم ببن گوتیه İnşallah mamosteyeme ijmera bahsa ve bugün Eslavı ve sersera serçava bejim. Aras bek Almanya'yı şan diye ijmera Slav gotiye bernameye ve bxir bi malata ve bernameye veji jibku peyam şandi hin hoştur bu bernameye me. Em bejin de bejej mamostey xos pirseke bi pirsim dema emje Almanya'yı ten Türkiye ve ki kumaket ne ditiyem li ber tavi radızın gotiye em li ber tavi deminin gelo zrari ve hene yanlış xo mamostey baskirin demam zede biminin yaji kem biminin ber seva pirsava meda musabejin. Baş ez berdewam bikim.
به چند پیامین دن مرحبا گوتیه روژا بخیر به از 28 سالی من شکری من هیا ایواری دم از خوارنی دخم پر به من گرانت گوتیه ماموسته خوینا من سپیش زیاده در کتیه هنجاراجی وساز به حال دبم اون چه توصیه دکن گلو اون کارن سر به هنک شروع بکن ماموسته belki اون بهتر سر شکر دو چeşit şeker هي aslında zeyden ama am bejin dü çeşit hene tip 1 naxuşiya şekeri tip 2 tip 1 şu bağlı insüline bağlı insüline ev ya işte şekeri gerek zeyde bijmerin gorevi insülin axulexin am bejin tip 2 yani 28 sali az nizam yani tip 2 vaqta şekeri gerek bijmerin gerek haddeki vi heye الوی حد کمتر ببه زیده نبه شکریوی اویا گرک درمانی خو و خوارنه خو حرکتای خو گرک دقت بکن چخو شکر من بیشن احتیاجی ما شکری هیا کربوهیدرات هیا ام گرک اجبوی انرژی ام احتیاجی ما شکری هیا اما وقتا اف شکر خوینا مده زیده دبه insülin ya keme yanji insülin direnci heye ev şeker vata xwînê me de zêde dibe ev zirar dide me ev gerek ji bo zirar ne de em gerek hereketa xwe û xwarinê xwe dîqat bikin ne zêde birçîbûn ne jî zêde xwarin dengeyekî heye çuqa ihtiyacê me heye em çuqa enerjî این انرژی متشوق انرژی ام چه دکن ام گرک اوقا بخون زیاده ام اگر زیاده رو دونن سه گرک ام زیاده نخون حرکتی ما بوقت پر زیاده است ام بدنی ما دشغل مفصلی ما ام دشغلن قاسمه وقتا ام خوارن بخون نخوشی شکری داجی پر مهم ام ویگا د ویتامینی ما بحثوی کر د ویتامینی پر زیاده وظیفه وی هيا یک وظیفه وی جی پانکراس دا gerek pankreas baş bir şoğla ihtiyacı bir zede de hasne heye çinkoya magnezyum D vitamini ihtiyacı var heye vitamini hoji gerek meze bikin avanajı kem heye se avanajı gerek D vitamini kas kidine me bahsa yükür ihtiyacı meji roje mesela kilo me çukaya 10 kilo 1000 ünite. Em bejin em 6 kilo nese 6000 ünite ihtiyacı me heye aslında. Eğer kem be avanajı gerek em tüjekin. D vitamini navrune da dahale em bejin jbo vici gerek brunra yani zeyte ya behevra gerek bukun. Vaqta run tünebe em nikarin nahale و هندور انسان فایده وی نابینه وقتی هم ده ویتامین دستینن اوج داملا hocam گفت داملا روزه 5 damla 6 damla 8 damla göre karın bejin ne sen eczara bastı D vitamini D3 vitamini her deri aynıya henek habevi heye henek damlavi heye derzi em zede yani göre kafe em ne gerek nestenin çünkü zede siyaset hazar ünite heye navida em ji henek zede eğer per kemese em dedin carna vakta per kem nebe avja gerek bijmerin ama ser dile mesela Zivistanê gerek em tüm her carê D vitamini her roz bixun ama havîne eğer em tavê dibinin zêde D vitamini mesela mam dibêjin ki kilo ve çend be qas damla dibin bixun rast işte em goya 10 kilo ra 1000 damla 1000 ünite yani em bejin yani wek damla em distînin ya ünite û dibêjin de 5 kiloya 5 damla 7 kiloya 10 damla 7 kilo em bizlam 7 kiloya insan bir zlam mesela kiloyu 7 kiloya ise 10 damla. Eğer 5 kiloya ise 5 damla. Hafta kiloya ise 7 damla. Göre damla. Her damlaya da 1000 ünite heye. Görevi em hesap dikin. Görevi em hesap dikin. İnşallah bu herkesi bir fayda be. Yekşi mamusta mesela D vitamini em dibêjin ya gelekes edi beremed got D vitamini. Nahaji em dibêjin ki D vitamini D3K2 ji bo em bêjin evjev cuda ne gelo. D vitamini mesela kalsiyum metabolizması organize diki. یک وظیفه کی ویژه اوه او جیبو مثلا هستویا د ویتامینی فایده وی چه به مگنیزیوم پر مهمه یک جی K vitamini ev D vitamini dışına pişte çil sala em D3 K2 tavsiye dikin ama beri çil sala
çe bibeci heye çe nabije yani mesela roviye insan da mikrobiyota heye ev mikrobiyota bağırsak mikroorganizma evana K vitamini çedikin در واژه هم کارن K vitamini şinayı keskayı hem buxun Dikundir dedi bejim pir ziyade ya nezanim. Dikundir dedi be K vitamini heye. eri K vitamini le işte şinayı da keskayı da o zebze da zede ne o laşe insan da bağırsak da mikrobiyota mı heye mikrop avanaj K vitamini çedikin eğer ev probleme ki tüne bese bağırsak da K vitamini per ihtiyaca insana tüne çünkü zede K vitamini bistenen او جی زراره جبو تیر بونا خوینه ایردکی تیر بونا خوینی جی ایردکی K vitamini mesela am vaqta یک aspirin دخوی یا جی وارفارین ام دبن hocam جی جبو دلا dedim. Koraspine dedim Allah herkes ediyor. Koraspine de varfarin ام دبن oral antikoagulan avana جبو خوینا insan bira ne tir be avana zede ilaç zede buse em K vitamini dedin ki bra etkiyavi kembe. K vitamini zede be vega avji zrare. Avji çiz zede be zrara ve jhe. Denge da. İnşallah şifa bej bove. Be mamusta merhaba gotiye dayika min sağlık bir yanaha anjiyo buye. Destebi pirzu detevizin gelo sedamave çiye. Galo nizanım anjiyo ki piye xobu yanji lenge xobu au azveyan zanım. Heger piye xobu be جانا پشتی آنجویه هنه کی دمار ضرر دبینه و وی آواهی پیوسته که هر نخوشخانه که فیلمه که دمار بکشنه یا یکو اگر نه پروبلم نه دماره دبه o zaman abi kar her bölümde ne av vaka nörolojiwan tetkik bika. Yani anjiyo tesir eser tevzandın etki? ناكد احتمال هي كو بشتي انجيو دمار تانج دبه دمار دستا جدو آليا هناك مروفاش دو آليا خوين تستاندن كفا دستا هن كي مروفا يك آليتي يكو هاگر الدمارا tam baş mezenek و انجيو بكو او دمارا فونكسيونا و كيم ببه ev tevzandına şey de xuyun kemdi bu tevzandın şey de. Ev ji ihtimal ki ya nörolojik ihtimala nörolojik ya ji jiber vesedemeye. En başa. Canna ji B12 kem buna viji. Ev ji bu tevzandını. B vitamini kem dibin, magnezyum kem dibi ev ji tevzandı şey dikin. Ama nörolojik problem em beje sinir damarı ev ji problemek naxoşi. Yani ve deme biraz seri doktora xo bedin. Zaten ema emre nişan dedin her tememde bejim beyku em naxoş bebinin beykum tahlilan enjaman bebinin hem nikarin liver tişteki bejin. Tenem de juarda bejin munkarin seril vi doktori bedin anji ev preskrik ihtimal heye emre nişan dedin. Ne usama mustam. Em nizan şeker naxoşke şeker heye tun evji green yani. Giredayne. Ev havre giredayne bana. Rastla. Jibandırmayı Ferit Baran Şandiye gotiye rojbaş şuaraj mamusta Serdar Demirez dipirsim doxuynamın da pıhtılaşma gotiye heye gelo sedema ve çiyo vesçebik. sedema ve hene kan sedem tunu hene cihanım malbat da ev problema hene faktör de duxuyne de hene ev faktör na kem de ben am vakam bejin faktör 5 leydin vakidin am kar bejin duxuyne de ev د malbata da hene که هنه ام دبی هوموسیستین پروبلما هوموسیستین بوان هنه هنه جهانه جخوا خوینوان تیر دبه جبر وان سدمه وکیدن پیوسته کو سیل خوشخانه که خینه او تحلیل خوشه بکه لوان فاکتورنا بمیزینه başta be. Ve mamusta basa avı bakım. Havine o miherin ber tavete bikene ki çpas av roje de ben bakın ve henek baskır yek şey istixazım ve persim mereki ku gurçika ke bitune be 8 kilo be de ve çpas avı bak. Ha spora perskireka en daviye ki az bejim 8 kilo yek gulçike ki bes gulçike ki jmertere. Yani ek gülçikci işeme bese sıkıntı tüne fakat 8 kilo em 8 çarp her kilo ki ihtiyacıma çil sisiye. Ama tahta etken 3 litre.
ortalama Çesisi du kadeh havı ne usama? çil sisi na yek kadeh 200 cc ava 200 da Bu boret Araya vak düsut 400 me fهم kar. Araya. Ve demeyim dikar bejin çariye kahve falan. اره چاریه که اما کیلو کی بیا ام بیشن 100 کیلو یک انسان کی 100 کیلو 4 لیتر احتیاجی هست یک انسان کی 5 کیلو 2 لیتر احتیاجی هست روزه Yani dedi her temde bejin her ikem de litrevni ve kon evna rasnine li gor kilo ama. گوره کیلو فقط اما 2 لیتر احتیاجی ما ترد به ortalama fakat وقتا گرم بو مخویدان داد وقتا gerek daha ziyade بخون belki 4 kilo 4 litre 5 litre Ternek. ihtiyacı Belki işeki granda da kabiteyim. اره ev normalde yani normalde وقتا دخبته زیاده بکه اما احتیاجی ما ام بیشن بازال متابولیزم کی ما هيا دقیق کمتره یکل نیف لیتر نبه یکل نیف جبوی مزناده بیشم جبوی زاروک نا بیشم زاروک مثلا 10 kiloya احتیاجی 400-500 cc Tabii de litrece gerek. اره ama جبوی kilo mühime yani ihtiyacımı her kiloda 40 cc hem de بیشم Yani on çent kilo bin kilo ya koy be çilire. Evet. Am bejin çarpı çil. 40 اره Edi çi derketli gor. yani 5 kilo ise 2 litre. hafte kilo ise 2.8 litre. Ne gor 8 kiloya nezdeki 3 litre. 7 kiloya 4 litre. Yani یک انسان که 6 kiloya یک جی 7 kiloya her dirajı emna bej ne kadar bejin 2 litre. 2 litre yani genel ortalama ki. Ya ev yek. Ev do af وقتا اما کنگی آوی بخون. Tengi bakın. Pırsa her girin gevez bağırdık. Naha jboy viajı henek em bejin fizyolojiye ki insana em gerek bizanbın. Mida insanı da em bejin asit heye. Ev asit kengi zede dibe. Vaqta em xwarin dixun zede dibe. Asit jboy çi lazıme? Jboy sindirme. Yani vaqta mideye me da. Yok bir sarfine yani. اره asit me xwarin xwar asit zede dibe jboy ev xwarina özellikle protein yani goşt penir daha evvel evet dici run daha zede roviye da sindirama şey dibe sindirme em dibe vaqta asit kem bibe sindirama me dest penake yani kem dibe vaqta av xwarin Var nereme av bakar. بخار ev asit ام بیشن دیلیسیون ام چه دبن یعنی آف وقتا او آسیت اتکیاوی تأثیراوی کم دکه جبوی سر خوارنه دا Abi ben o. آوی ام زیده و نخون Yani vaki unçuna mangalı ve goşta xwadani seri ve hene kav bagırdakir ev goştu çena ben aksam. Bejin mina ka sabede. Abi dinabere de ben naxun. از دخوازم سر آبو و خوارنه جی چند کلمه بکم Evet. نخوشین هنه به تکلی دل هنه دل و منجی و سینی سیستمی او به هفر جانا به هفر ناخبتن او هشت چه سری مروه او جی پرانی ده هاوینه ده چه دمه ده گرماهیه ده چه دمه مروه خوینه دبینه هشت سری ده چه ده کم متروی هشت سری ده چه بند تابه دبینه هشتمان سری من ده چن جبر چی پرانی tansiyonu van da dikkavi. Ya jin nabzavan kem dibe. Da dikkavi bin penci hatta carina disekinin ye nekhoşne hanen u dikkavin ardi u khusari khol daradkhine. Galak nekhoşeme avan hanen. Bitaybetici az nekhoşxaneye me az bisar nekhoşiye aritmiye ji dikkavettim. Aliye ki nekhoşeme perskireke van evan. بوی آوایته دبی هشم دچه اما چی بکن؟ Em ser xwed. ام تست دکن بواره ام دنرن به نخوشیوان یا تانسیون داکت یا نبضوان کم بو یا جی هر دو به هر داکتن علی کی نخوش تانسیون وان داده کبه یک و تانسیون وان داده کبه هشم دچه ام جوان دبیجن روزه هر کم 2 لیتر آوی بخون نبو havini 3 litre, 4 litre am hesabı önakam diyor çok az ve xarn avqaz zede çünkü kemdi be tansiyonu var ne vak ما مستعمد بيل قول كده يا اخوان وجد بيت قصون فخنا قص باش كامل كل خوشي واني وكيد تلبا قص بحسابي كرستيبون ببورن لد في زاملي وقو در هنرين بلا من اكراني بقري ازاوا كي وقم باشتي بي باشا كرم كل ما مست و اوجي جانا ترينا كي هاويني بتايبتي هاويني هناك نخوشنا اوجي وخو ترينا كي ام هنكي كم خوجي دكانه بخو يكو تانسيون بدا دكو و هشوان ستريوان دچ
هنک جی هنه ام جواره دبیجن ev gora ji bo varîsê bistîne. Varîsê wan tune bijî xwînê dikşîne jorî bedenê ji bona ku xwîn zêde bê ser dil ji bona ku xwîna di hundirê damara de kêm nebe û ji bona ku hişevan serê wan neçe. Hinkî nexweş jî ev jî têrê Yani nake. varis tune jî be ditkare ji bo ku xwîna te kêm nebe goreya varîsê Bi bikar bîne. taybetî di havînî em veya ji nexweşa dibêje bistînin Yani havînî de xwîn ron dibe mamoste? Bi havînî piranî xwîn ron dibe hem hacîm ma xwînê jî kêm dibe hûn bi awayê dinê jî xwîn ron dibe û carna jî tansiyon bilind nabe em dermana didin nexweşan dibe ji bona ku tansiyonê wan bilind be ew jî sedî nexweşekî sedî du nexweşan van dermana jî didin yani em hew ji bona tansiyonê daxîne em dermana nadin carna em ji bona tansiyonê hinkî bilind bikin ji bona ku hinkî jiyana xwe kar bikin em wê dermana didin. Ê baş mamoste ez bi çend pirsêdî berdewam bikim temaşevanê me îro gelek pirsa dişînin di doktorê hêja dîtine helbet hûn ê bişînin ez ê jî bixwînim. Ji Antalyayê ji me re gotiye Merve xanim şandiye mamoste ji Serdar Xoca re ez dipirsim gelo bi meriv re xwîn rohun bibe meriv dikare çi bike gotiye ji bo ku pir ruhun nebe ez barim min rast xwand biçekî şaş nivîsandiye lê Cara yekem tiştê yekem bike bo avê kêm neke rojê en az 2 litre avê xwîna vexwe. me ron jî bê Xwîn- avê vexwin. Av vexwe en az herî kêm ew rombûna hinkî kêm dike. Wekî din jî yê ku rombûna wan bi tahlîla hatiye xuya kirin yê ku faktör kêmin yê ku xwîna wan hinkî ronin hinkî henin xwîna wan ron dibe nexweşiya pişikê bi wan hene. Hinek henin li cihê ku xwîn ron dibe dijîn awana cana pêwîst dibe ku dermana bixwe yê ku xwîna wan ron dibe û ihtimala ge ew ronbûna xwînê xwîn dicivin û dibe wekam dibe tromboz çê dike û davî pişikê davî ser dil davî mejî davî hemû organa ji ber vî awahî carna bi tavsiyeya doktora cana derman ihtiyaç dike em dibêjin wana antiagregan ya jî antikoagulan gorî şiklê rombûna xwînê em wan derman nadidin. Baş işte. Cigare hebe ew jî pêwîst e derhal vê cigare biterkîne ji bona rombûna xwînê kêm bike û derman hene dermanê bi taybetî jin ji bona zarok çê nebe û hinek jî henin ji bona wekî din nexweşiyê pirsgirêkê wanî jinekolojîk van dermana dixwe ew jî pêwîst e ku bipirse ji doktorê dahiliyê doktorê kardiyolojî bipirse ku nexweşiya wanî dibin nexweşiya malbatê ya Wek irsiye yani. rombûnê irsî hene tune ev faktör kêm hene tune ewana jî pir giring in ew jî Ev jî divê em zanibin. Ê baş e merheba ji were gotiye ji mêvanê were ez gelek slava dişînim bernameya wan her tim temaşe dikim spas mala wava mamoste dibêje ji bo ku em xwe biparêzin ji germa zêde em çi bikin bawer dikim mamoste em ji xwe behs kir bi kurtasyon kar bin carek dî behs bikin paşê jî em berdewam bikin. Germiye da em zêde ber tavê nîv saetê zêdetir wexta em sekinin em gerek biparêzin. Mesela bistik berî ji we behs kir ya qirêmên tavê mamoste. Em dedî wisa herî biha distînin em pir li her cihê xwe didin ê rast em çawa bikarbîn şaşiya wê çawa ye? Ev kremê tavê ev merhemê tavê tamam carna diparêze çermê insana ji bo kanserê ji bo ultraviyole işine ultraviyole em dibêjin tavê ultraviyole fakat zêde wexta zêde lêdin wana jî mesela fayda tavê Ya baş jî nayê ne wisa fêdeya baş jî bistîn. erê fayda baş jî kêm yani kêm gerek em Biya we qirê me tavê mamoste mesela taybetmendî wê özellikê wê ez bêjim divê çawa bin yani dedî ew qas merqi hene ew qas ê taybetî hene hin dibêjin fondoten di nav de êdî hûn nikarin fondoten di xwe bidin hin divê nat bila zelal bê rengê wê pir çeşîdê wê hene. Valla ser biya ev uzman
uzmanı psikoloji dermatoloji cildiye doktori daha pır zede zanın. Fakat avyaj standartizasyonundaki bir tüneye pır mesela doktor jinav hevda serviya henek hevnak yani farklı görüş fikri ve farklı ya. Fakat yani az fikramı emezin marka ki baş. Çünkü zede marka henin. Avanajı yani gerek pirskin yek psikolojik pirskin serviya ya azciyedi ya yani doktorla ya ev yek tabi zede nasekin em yekci mago ave zede bakın evet sizi xwarınji mesela vakta germ bun xwarınji mühime. Tişte gran em vakta xwar bakın tişte run تشتي گوشت و تشتي شیرین وقتا هم زیده خوان خوینا انسان جی روح دبه او جی خوارن جی رونه خوینه روح دکن جبوی مثلا هاوینه فیکی زیده دبن شینایی زیده دبن گوره موسیما ام دبن اف کیجان موسیما ده کیجان فیکی هنن لوی ده وقت کیجان فیکی هيا احتیاجی ما جویه مثلا گرمایی ده ام زیده زبش دخون راست بهینک دبن ام پتیخ دخون باجان دخون اره باجان وانا خيار وانا ناف مثلا خيار ده ناف اف سدي نوته ناف خيار ده زياده اف هي kaloriya ve jitine kaloriye hindike yani bu germayı da xwarınji gerek em tişte tabi'i tişte zebze feyki zede bixun tişte hayvana kem bixun kem bikin havine da başa ana hinnu derketiye hole telefon dikin dibe jimre falan xwarne bine hareketini nar ver marketeke nar dikaneke dibe av navi ve henaz naxaz bejim reklama dike bini yani jider ve xwarine او خارج درجته او جي خرودنه فاست فود اره دخونو او جي خود سکنو او ام پاش جی بر تلویزیون و تلفن تابتی جی جوان بر تلویزیون یا بر تابلت به ساعت رودنه جي خورانابن اف کیلو گرتن زیاده بویه کیلو گرتن زیاده دبه او دبه زرارك مازن لسر بدن يشد و بالتايبتي جي دهاويني ده هر چار مفسيمه ده spor tişki heri gringe yekut tuxazı tişki baş yukarı bike biraz spor bike. باشه ام جی سپاری بکن ام هرن با آیگون بلاش مره موزیک که بیجی ام پر آخوین از بارد کم هنه که بسکنم بلا اوج مره بیشی Gundem ber gundemeye kıtne set mal he Gundem ber gundemeye kıtne set mal he Gundeki kız büdükte tüne ev gumdaşı hırabe Gundeki kız büdükte tüne ev gumdaşı hırabe Baylemune zeryamın çupez kararı Baylemune
Zeryamın çuvalları Atımız erip benim peşiket yıldızlarım Atımız erip benim peşiket yıldızlarım Atımız erip benim peşiket yıldızlarım ساعتا خوش دنگه و هر لدنه بی معلوم سپاس کم و ازش ماموسته خواه سیم بک بپرسم ماموسته ام بج نشانه آلرژی چنه تمام ام جانا د پشکن جانا د کوخکن دی ام چه وزن بن او تشتکی نورماله آن آلرژیه Yani alerji vakta der laşe insan alerji çedibe beri kurandın em de ben avana yek rengi bir sordu be laş rengi insana laşe insana da sorbun çedibe germbun çedibe germ çedibe peyda em bejin pişkini çeydi be de pişkinin o nefese carna zede vakta zede de be nefesa insana kemdi be o carna embejin dile insana da çarpıntı çeydi be tansiyon dikeve zede bun çeydi be avana belirtiye alerjiyene يعني دماغو ev yek بمرهبن ام دبيجن او نخوشي نتشتكي نورمال alerji. Yani tabii مش bu alerji yarın ki doktori mamuste mesela alerji ere Naha alerjiye da dahiliye bölüme dahiliye da alerji immünoloji yan dal heye alerji immünoloji ev cizede tünen ev spor ev alerji uzmanı henen jboy zaroka spore zaroka doktore zaroka mezedikin jboy vakta nefesa mesela bejin alerjik astım alerjik rinit, alerjik konjüktivit avançe edibin. Eğer alakayı bir çave çebe göz doktori. Alerji bir poze kırka insan çebe ve problem ekim kulak burun boğaz dinare. Yekiçerim be mesela yekiçerim be dermatoloji yani gore kuderi reaksiyon çedibe ve derece psikoloji farklı ama genel olarak mesela embejin meyla insana alerji bun heyetüneye dahiliye bu alerji immünoloji uzmanı mezedik. Doğru ve natkarın seriyle bedin. Ne başa? Mamusta güneş çarpması çiye. Güneş yani çarpması. Yani bitir ki saate götür jiberim rast kriskirli. Bele yani ev jivak nerahatiya ke ye ku pir saate zede berta ve deminin sistem jibona ku cevabı bede ve tava reaksiyon adedin لبات همو و جوابه دا دخابته چه دکن وقتا کو زیده گرمایی چه دبه بدن جبوک و گرمایی بدن جی گرم دبه وک جدر و چاوا گرم به بدن مروه جی و گرمایی زیده دبه جبونک و گرمایی کم بکن دخوازه کو و گرمایی باوی جبو و جی دخابته حتی دمک دکاره اما وقتا کو keması da kava ve de mede icab sıcak çarpması veya da bejin bir Türkiye veya çelve ve tavele xist. Mesela bir tavele serim da. Evet, tavele serim xist. Çavad bak av kem de beden avandı. Ve doktor Hüseyin Bey go dehidratasyon çelve beden avandı av kem de seri eşandına ser despedike. Jbonaçı prania eşa serad havini de av kem bunu bedene de derhe canı ise de av kem de eşya seri dest pedik ki betlandın çedi be nema karı rabiz cihwa diqarmin dixwazir rakevin bihal dibin ev jî wek nexweşiya ke derdikeve holê rokê du roja cana dewam dikin tedaviya ew çi ye çi kêmanî hebe weya tamam bike bertavê pir nemînin وقتا کو برتاوی مانجی زده آبی وخون آنجی وقتی کو
پسکرک درکتن گوری و گاوی خو باوین مثلا- ام دهاوین جانا ام پر جانا ام رودنی ام آوی گورا هاوینه ده orta هاوینه ام قهوه چای پر حزکن راست او جی ادرار زیاده دکه آوه داوین ام دده. گرکم جویا زانبن او جی وقتا که ما بخوار جی گورا بدنا خو گورا درمه گورا گرمایه هوای ام بیا وخون ما بخوار جی گرکم بوره آوه جی وخو جمعنا چه قهوه آفته جبر وی هاوی قهوه بخوار آف کم دبد بدنه ده جمعنا که تجربه که آف پیرته او همو پیشیه من اوانا تجربه کنه جبر وی حیان هاوی همه وقت آوایی که دی ثانی بو مثلا ما راسته. مثلا قهوه دمک آوا لاش انسان کم دکه کم دکه راسته تمام شور بده دما قهوه بخور تقز آویجی لبالی و خون ام بیجن دقنه کو ونزراره نبینن ام تکارم بی بیجن ای باشه ما مستبی کم بیجن کریزا دل چیه و هنکی جنب بکم ایدی ناو نخوشی دل ده بله ام میجی بحث بکن قریزا دل نخوشیا کو دامارک دل بخوا سه داماره دل هنه او هر سه دامارنا یک وقتا کو دختمه تماما دختمه نه تنگ دبه هدی د زمان هدی د وقت درباست دبه دمه که د 10 ساله د 15 ساله د 20 سالی ده هدی دامار به گلک فاکتورا تنگ دبه به جغاره به تانسیونه به کلسترول به حکایه مالباته وكذا من خوشا شكر هدي تنگ دبن دبس شست هفته هشته روجا كتي او دمار جنشكا تنگ دختمه دمار تماما دختمه خوين نار گوشت دل اوی اوای ناو اچاوا دبه مروف قریز در باستکه وقتی که قریز در باستکه وقت ارد چاوا آف نابه آف دشوت ارد زهاد به دل جی اوایه وقتا که دمار ختمی د ساعت که 2 ساعت ده او دمارم پیوسته که وبه یکو سنگاوی اشیا اشک جانک که نزانه دجدینه سنگاوان دجدینه به سبب دست پیکر او اشک دست پیکر برا نسکنه سرین خوشخانه خینه چونکی زمان پرین گرینگه چوقا زو سرین نخوشخانه خینه اوقا زو دماره وان ودبه yani teşhis sazу am dibêjin ya زو mamostena راسته براسته جی د قریز جده اف گرینگه قریز دمار سدی سد ختمه و قریز در باسته به دمار ادوی دمه ده دما کرد احتمالا سگندنا قلب هیه 30 دقیقه ده جبونا کویس او 30 دقیقه ساعت که ده گرینگ او نخوشاک یک قریز در باس کر بگیجن بگیجه نخوشخانه yani tabii kalp سکنه خودینه کش خودینه خود که. جیان خلاص تبی yani از بیجم قلب بران نسکنه سکنه جبران نخوشخانه بسکنه نوسه بدسته دكتور انا ببلاد دكتور كاربن مداخله بكن هلبت افجي تشتكي قالكي جرينجا اي باشا مامستا مرحبا بيج مهمت كرادا جان قريج مرشاندي درباسي بخود شفاي بديوه دبيج علي خوي چپی و اشامن زیده هی زان جوجی بومه لبلی اشامن خلاص نابه گلو سدماوی چی گلک سدمه ایشا پیه چپه هنه نتنه ایشا دله او سنیره موکا دردکوان دچه مجی یه پی او ای دل وک هم aynı جی در باسته به نزیکی هف در باسته به اجبر وست دمه ایشا دل وک ایشا پیاجی جانا خو خویادک وک ایشا چنگ خو خویادک وک ایشا مل خو خویادک وک ایشا سینگه خو خویادک وکیدن نخوشی وکیدن جی پیدشه نه تنه د نخوشیا دل ده وقت دمار تنگ دبه ihtimal هي پی بیشه yani sedeme پی و ایشاندنه نه سدی ست دله وکیدن sedem جهنه چه sedem هنه نخوشی نورولوژیک هنه ihtimala هي فتق بوان رهبه ihtimala هستیا هنه وكذا احتمالا ام بيجن جاسترو انتستينال سيستم يه ريفيو او وكذا جهنا ايشانا
tava hevde dibin. Yê ku em dibe psikolojik hene. Em karibêjin nexweşiyê wekî din fibromiyalji hene. Ji bana vî hawî sistematik nerîn jê lazim e. Anjiyobiye damar normal derketiye ihtimaleke mezin nexweşiya wî dil tune ji wana vî awayî pêwîst ku serî li nexweş li branşê dinê xîne û xwe muayene bike. İnşallah derbasî bê xwe de şifayê bide we ji mamosteyê xwazî vê bipirsim. Mamoste gotiye merheba di pişika me de ango akciğer gotiye mantar heye ji bo vê em dikarin çi bikin? Yani bir şekilde mantar nexweşiyê ki mühim e. Normal jiyanê da em bêjin bir şekilde mantar kolay çê nabe. Ev ya nexweşiyê ki em bêjin bağışıklık sistemi, immün sistemi wî de ki problemekî heye. Yan şekerê wî heye. Yan jî em bêjin nexweşiyê ki başka tiştekî heye ser wî ev mantar çêbûye. Ev mantar kolay çê nabe. Ji bo vîya ev cigare dikişîne, tutun dikişîne gerek wîya dev jê berde. Av li vê derê jî pir mühim e çünkü wexta ev sekresyon çê dibe, ev bêjin balgam pişikê de çê dibe, ev ya gerek em bavêjin, ev jî pişikê diparêze, ev sistemekî diparêze, ev balgam mesela wexta derva tozekî, polenekî, mikrobekî tê, balgam ev ya davê ji derva. Ji bo balgam jî bavêje av gerek em zêde bixwin. Av her derê de mühim e. Yani çawa xaniyê xwe mala xwe bavê paqij dikin, naşîme jî bavê paqij dikin. Dikarin bêjin ne? Erê ev ya jî paqij dike. Evê dawî nefesê xwe gerek rast bistênin. Nefes her ciyê de baş e, mühim e. Ji bo çünkü nefes ev wexta normal baş nestênin her laşê insan da her der sıkıntı da gelir. Tabii oksijen kêm dibe. Oksijen kêm dibe. Bundan sonra fişika insanı da em bêjin ciyê jêr nefesê gerek ev nefes kur em bikişînin ki ew derbira bişo. Yani ji diyaframê ne? Diyaframê erê diyafram ji bo spîkera ji bo xeberdan jî mühim e. Stran bêjan ne? Ji bo kesên ku bêtir daxivin diyafram tiştekî pir hewce bi rastî em pir zehmetiyê dikişin nefes ama têrnake hincara. Dê mamoste em nefeseke rast çawa bistên hezir me wedîtiye em çawa bikin dikarin nîşan bidin. Niha nefes em bêjin sê lobe pişikê heye. Em en zêde em yekî yan jî du em nefes wexta de distênin em ew dişoxile. Ama en zêde en mühim diyafram ciyekî diyafram ev loba xwarê. Tam li vir nefsa êdî em hîn bûne mamoste. Ew jî ji bo wî jî gerek em nefesekî kur. Em bêjin litre û du litre 1.2 litre. Wexta em nefes bistênin ew jî wexta diyafram dikeve ew derve. Wexta em diyafram nefesî distênin ev em bêjin pir zêde fayda wî heye. Em oksijen zêde dikeve hundir. Vagus sinirî heye, vagus. Nervus vagus ev sinira li kafê derkeve pencemîn e. Ev pir mühim e. Çünkü em bêjin wextê me de ki nexweşiyekî pir mühim stres e. Stres her tiştê sedeme tesîrê her tiştê her tiştê dike. Yani ji psikolojikê, ji nexweşiya dila, kanserê, metabolizma, endokrin, hormon dengesizliği, roviyê, bağırsakê her derê stres etkî wî heye. Romatizma, stres ev stres wexta zêde dibûn kortizol ser em bêjin gulçikê ser gulçikê da hormon bezekî hormon heye. Surrenal bezi ve derê de kortizol evlî kortizol nöradrenalin adrenalin hormonê vana zêde dibin. Wexta ev zêde dibin jî her dere laşê insanê da her dera problemekî zêde dike. Ev sempatik sinir sistemi aktivasyonu stresê da zêde dibe. Ji xwe vê wextê da vê zamanê da evek ji zarokbûnê ji ixtiyarbûn. Zengînbûnê li feqîrbûnê. Herkes stresê wî zêde ye. Rast e Ev stres em çawa dikarin kêm bikin? Ev çend yani psikolog jî ev yaşam koçî psikolog êdî her cî tedbîne dibe nefes terapîsi. Nefes terapiya nefesê ne? Pir zêde em bêjin tavsiye çê dikin. Ev tavsiye yek jî nefes. Wexta nefes em kur dikişînin
vagus siniri aktive dibe. Vakta ne vagus aktive dibe em bibim parasempatik sinir sistemi dibe. Yani sempatik ev stresi de zede dibe. Parasempatik ji yani dinginlik, embejin rahati, vakta xawe da dikeve devreye da ev parasempatik sinir sistemi de vakta diyafram nefesi dikin ev parasempatik dikeve devreye da. Ev yek. Ev dedu vakta em zeden diyafram dikeve da ev vagus mesela jore da tiroide da akciğer pişiki, dil, ondan mide, rovi, bağırsağı mazın, kolon, zıraf, safra kesesi, pankreas, pişika reş, cigara reş, pişika ambirin dalak, inervasyon evan, inervasyon da ben yani vagus teva da inervasyon çedik yani uyarı çedikin. Vakta am diyafram nefesi distinin ev sekresyona va, ev şoğlandı ne va ji normal çedibe. Yani embejin mide salgısı, salgıya zrave, salgıya pankreası, salgıya roviye, ev teva vakta am nefesi kur bikşinin diyafram. embejin alakayı alanı hocam ji taşikardi bradikardi heye evana ji vagus em zede dikin evana ji denge çedikin evana ji vagus vagal aktivite evana ji rast dike denge de çedikin gelek lekolina da mesela derket ya da beje dema insan nefese koydu rast bide bele ev gelek nahoşi rahat tabi işte evana vakta mesela eşa insana zede bu bira nefeseki kur bikşenin 4 saniye bira bigirin 4 saniye ez jî nîşan bide ere ama win singa xwe narakin tişta ku em hîn bûne mamoste hekem şaş bêjin win jî bêjin em nîşan bidin bila temaşevanê mijî bele mesela divê win ji zikê xwe bistînin yoksa ere em 4 saniye bistînin nefesa xwe me mestent yani nej singê me wisa singa we bila bira rane zikê me buwerime 4 saniyede em ê bistînin 4 saniye em ê bisekinin bigirin û 4 saniyede bidin ev en basit en rahatî ama em dibin 4 5 8 heye 4 merhele zêde 8 heye evana yani 4 saniye bistênin 7 saniye bigirin 8 saniyede bidin ev jî en zor eviye ya herî zor dayîna ez bawer yani jî 4 8 12 saniye ev jî ama 4 en kemtir em vakta mestent biraz zikê me tibe ew zikê ter jî hinek zor e gerek zikê birçî vakta midê me roviyê me da xwarin pir zêde bû yani piştê xwarin ev nefes zor e rast lewra ev derê dîteng dibe ew xas mezin nabe ji ber vê yekê em her tim birçî pêşkeş dikin qet ji sa nebêjin acîba wana çi xwe em li bir birçî da beser nefesê bêjim helbet mamoste bi taybetî yê ku sporê dikin bi nebizaneyî bi nezanî bû jî bedena wan dialimin bi ew di nefesa diyafragmê dikin rast yê din jî yê müzisyen be dengbêj ev jî diyaframa wan jî ji diyafragma wan pir guçkê wan awa mezin dibin dibe dibe sar litre 5 litre kuvvete quvvetî ye yo bi taybetî jî yê ku ku dengbêj me got û yê din jî yê ku bilûrê dixin yê li mey dixin yê li ney dixin ku îşa bi nefesê em dikarin nefesê karî xwe bi nefesê bikartînin ewana jî çîka wan zêde dide ewan hem karê xwe dikin hem tenduristiya wan baş e ji ber vê awayî ez dibêjim yê hûn dikarin egzersîz bikin hûn di wexta ku malê bin dera bi şarkıya bêjin ji xwe re çend strana bêjin hûn ê bêhemdî hûn ê ji diyafragmê nefesê bistînin an jî hûn dikarin bi enstrûmanekê bistînin û bi enstrûmana xîne yani bi amatörî ne bi yani ji ber vê yekê dema ku em ji diyaframê bistînin bawer dikim demam derenceyê ve çûn zû bêname naçikine wisa em di derenca diçin em dê ay nefesa me têrî min nake yani li ser hemî jiyana me demam bikarbînin ji xwe baş e dibêjin zarok bi bebektayî rast distînin rast e ne wisa pitik derva dema em çiqas mezin dibin wekî her tiştî em jî xera dikin mixabin baş em diçin pera didin em dibêm hîn bibin em xera nekin baştir e em hîn bibin wekî mamosteyê em got ji bêvila xwe bistînin 4 saniye ne wisa got mamosteyê nîşan dide bila derhener wê nîşan bide 4 saniye jî bigirin
پاشیش دبی خو بدن نه وقت ما مستیم Onçka kur dedin. Demek ki onun kur sendiye. yani demek ki avukası ve kursa yekşi diyar bu yani vaş bizim diyaframestan ma mustem nişan dedi anha binerin zeki ma mustem Ev hareket diyafram hareketa diyaframa. Vakta em nefes mestent. 4 saniye digri ma mustem anha tabini kare ve paşiye bide Venerin çavaz gibi çu buxarı da bizim yani Gerek ciye ki runuştun em rahat runuştun ama ciddi ve rast. Uli vakta em serpiya em bikin seri insana geçdi be. Geçdi be. Ev tansiyon kemdi be dikkat bikin. Oksijen zede de benim Jiboy sajber ve oksijen ki jiboy vagal uyarı. Ev vagus me goya vagus. ve demir runuşti çevikin. و یک کو قلو به هین پیوسته Eri. دیافراغم بلند به Eri. او بچوک kapasiteye pişke kem de be hin پیوسته که و دیافراغما داخینه ev ve zayıf şeydik ya acı tüye ki bedim ve jber kon hareket kin tabii enerji dedin ve jana baştır be bağır bikin de maun hini ve ki bunu gelek preskrike ve çare ser be ne zaman mısta. Bele. اي باشا ما مسته دميان بردوام بكن ببرسا مرحبا قوتي اسحفتي وشش صالي ما مسته دماكو اسخوارن دخوم قال لكي نفسا من دي قرتن قوتي از بار موسى نفسندش سردار دمر قوتي تكاري ببرسي يكشي هر تم جبي بلا من وك ام بيجن اكنت هي ونسر بكارن چبيش وقتا کو خانه دخول نفس نفساوی وقتا کو تنگ دبه احتمال هن نخوشیه یا پشکه یا نخوشیه دل اوانا احتمال مزنن یا کو دمشه نفساوان تنگ دبه و یک کو خانه دخول نفساوان تنگ دبه وکه هفدنه جمعه فرق ناکه احتمال مزن نخوشیوان دل هبن یا جی نخوشیوان پشکه هبه جبر وی آوایی پیوسته که هر سری نخوشخانه که خینه فیلمی خو معاینه به و فیلم خو بکشینه وقت اکوکاردیوگرافی و اکاگه به روزه که کاری شیخ بقدینه به وی آوایی نخوشیاوی یا دل هبه مروه کار به درمان بده و چاره سر بکه. مامسته نخوشیه دلم بیشم yani tam her tim basa kriz adil dikin ya çuma divan salın davi de betir juan aracı ve kemdi birim beri medgot qaytene ihtiyaran raheye yani nakoşi helbet herkes raheye le divan demi davi de ku juan aracı betir derketiye sedeme yekemin nakoşiye am de kriz adil derbastıkı zede de am anhan dibinin juanın 20 sali kriz derbastıkın و تن نخوشخانه و دماره هم و دکن جی ل مخابن درنگی دکن یکوز جوان کریز در باستک باندوراوی هین زیدل سر بدن وان دبه یکو سالی وان تمنی وان زیده دبه 5 سالی 6 سالی 7 سالی وکم به دمار شخص شغل چیدکن وک شاخه چیدکن وقتی که دماری وان تنگ دبه و دختم دمار خوین جالی کدین جیکانه جی ببینه او گوشت قلب او جبونا کو خوینه بده لی جوانا وقتی که دماری وان دختم خوین ادی ناچه تابلو به دیستال ناچ خواره جبر بس ادمه یک کریز در باز کر یک گنج و زمانی که زو نر نخوشخانه قلبی وان ام دبه کم دخبته نورمال ده شغلاندنا قلب سدی شت پنج دخبته یه ام دنر کریز در باز کر پشتی کریزه قلبی وان شغلاندنا ابو سدی 35 لیکی 6 سالی ته کریز در باز کر در دلیوان سدی 5 دخبته یک جوان باندورا کریز هین سروانه جبر بی آوای زاروکتی ده گره که دست بکه ام خوارنه دیدم زاروکا و تلویزیون و دکرم دو بخون دیدن زاروک بش بهشی خوارنه دخون و 4 سال در باسته 10 سال در باسته اب دیدم دو وی زاروکا وی چما آوا خوارنه زیاده دخون تعلمات
بهشمندی دخونه بهشمندی زاروکا تر دکن و زاروک جی artık دعلمن زیده بخون سال به سال زیده دبه خوارنه ام دبه آماده لزر و آماده دبه فیسبوک yani. او ایسین جذب دکن زاروک دخوازن ام جی دخوازن جان ام شف چی دکن ام دنره چی دکو دستیم ام دخون سر ل دکو دستیم ام دخون ای دبست دکو مستام ام دخون چی دکو مستام ام دخون زاروک جی چی دخوازن چی دخوازن و یا دخوازن بخو جانمه بدنمه پرانی تشته رون بدون و تشته شیرین دخوازه و تشته شور دخوازه چی تشته نباش به بدنمه و یا دخوازه تشته بزرار چنه تشته بزرار و یا دخوازه به خوشه جبر وی آوایی زاروکتی ده هنگی هین زاروکتی ده دست پیدا که خوارنا گران دست پیدا که و تمنی بچوک ده kriz dest pê dike. Le alî nexweşînê dinê ji hene ez dixwazim qala van nexweşîna bike nexweşiyê rîtim ji malbatê nexweşiyê ê malbatan nexweşiya rîtimê heye. Dibe filan keso tiştekî wîtune bû 35 salî çû rehmetê. Yê ku di malbata wan yê ciwan çû rehmetê ya jî yekî hişê wan serê wan diçe pêwîst e ku serî nexweşxaneya kêxîne نخوشیا دل نتنه نخوشیا دامارایه نخوشیا وقت دل جی وقت خانیا کیه او دیوی هنن داماره و هنن elektrik sistema elektriki هنن ده هر جهید آلوزیکتیاک کار هبه جبر وی آوای هر سیستم گوریوه گرک به نقاش کردن جوان دجی یکو احتمالار نخوشیا مالبات ده هبه وانا جی پیوسته کو لیکولنا که زیاده لسر چه بکن جانا نایفهم کنن سپور وانه ده سپور دکن پروفسیونل سپور دکن دچن دکتور لیدنر دبی آوای تمام سالمه از سالم راپورا سالم ده وای ام نخوشخانه ام دبینن یکو پروفسیونل یکو حتی دبن ملی تن نخوشخانه ام دنرن نخوشیا جمالباته ام نخوشیا کانه روزه که وی نخوشیا بکشه ریتموان خرابه اکاگه بسیط تفهم کنن او اکاگه نایکشاندن اکو نایکشاندن صدمه هین نخوشیا اوانانه دبی orta sahi kat xware û mir. Sedemek ki sedî bîstî sedî sî jî di ciwana da nexweşiya em dibe nerahetiya rîtimê yê ku mirova dikuje em dibêjin ventriküler fibrilasyon. Yê ku ventriküler fibrilasyonu li derve pê ket mir. يعني اجبر بيك اجي ابيك زيد ev jî ihtimalek ما مست عمليات قلب هافيني باش انزفستاني ما تماشا كما برسي جمر فرق ناکه جیکو ام دخبتن درجه اوی ام گور اوی ayar dikin nezedey derece gibi ne kemi derece gibi o dayı da nexweşxaneyê gorî wê te ayar kirin. Peki li gor nexweş ama li gorî me hûn jî bipirse de yani hava ne pir cemidî û ne pir germ de çêtir e. Ama ana nexweşxaneyê me mezinin û her derfet hene gora ve derfeta derve 40 derece germayî hebe jî dirê nexweşxaneyê de 24 derece germayî em karin çê bikin ber vê awayî ne giring germayî hewê piştre mesela malê bicemde malê çû malê û hewa 40 dereceyî û klîma tune yani ew jî ne derfetek baş e yani divê malê belî ku derê be dengê awê hebîne wisa em bêjin ê baş e wê demê em ê berê xwe bidine müzik jenê me bila ji me straneka xweş bêjin em pir jî nexweşiya axivî
Ez aşık çavetime, ez aşık bejnatime, ez aşık sozatime, yare tuzalim. Ez aşık sozatime, yare delal. Malbar kır yar çuz ozana, şivan pezberde hozana. Malbar kır yar çuz ozana, şivan pezberde hozana. Ez bum kulik serdara, yare delali. Ez bum kulik serdara, yare tuzani. Ez aşık çavetime, ez aşık bejnatime, ez aşık sozatime, yare tuzatime. Ez aşık sozetime, yare delal. Ez aşık çavetime, ez aşık bejnatime, ez aşık sozetime, yare tuzak. Ez aşık bejnatime, yare delali. ساعتها خوش دنگه تر لدنی بیم على تاوا ما مستمع بحث آویکر یا تماشاوانی که مدبی جدا ما بحث آویکر و مجار گهراندیه ببورن جار جار و ساعت بی امکنگی آوی بخون بفیده یا هنه کم کارم دیس بحث آور بکن مگو سر خوارن زیده آف ام گرک نخون yani en ziyade bardağı ki beri خوارن 10-15 dakika beri emkarın ziyade av بخون hatta ni beri 15 dakika ام بجن ساعات کی بری خوارنه 2 ساعت بری خوارنه وقتاش ام شیار بون مدوی خو ششت شوندا ام کارن بارداغ یا 2 بارداغ آب وخون çünkü وقت رازان 6 saat 8 saat ام بی آب دمینن از لاشه insana ihtiyaca آب هيا افيك مخوارن خوار پشته خوارنه گوره خوارنه مثلا گوشت مخواری است اف سندرما وی 2 saat 3 saat چه دبه 2 saat en kem derbas bu pişte 2 saata em av vakun daha baş çedibe daha baş çedibe pişte خوارنه 2 saat beri خوارنه 15-20 dakika em gerek avi vakun vaqta me em spor edikin avi gerek zede vakun hindik zede اوجی احتیاجات زیاده دبه جاره که دا زیاده آفون میدا انسان دورمینه وانا گرگ ام دقت بکن وقتا سپوره دا اوجی مهمه وقتا رازاندن ام زیاده توصیه نکن جبوی رازاندن دا ام شیار نبن çünkü em bejin devamlı razandım ba evji mühime gerek em şiar nebin zede vakti beri razandını em tavsiye nakin ama hatta saat şeve nehe şeve da em gerek zede av vakun em vela bikin Abi cari ki da ji av zede vekharin evji nebaşe gerek em yani bela bikin yani mesela de bejin de litroni ve abi vakun ama de cari ki de em vela cari ki de nebaşe navaroji em seri roji vakun وقتا جاری که ام ودخن گلچکی ما مزد که اف زده بو او باوجه راست هنک جی مثلا هنک جی خوارن هنک و خوارن جی مزده خوار قهوه خوجام دکتر سیدر خوجام اویا بحثا وکر چایا شین هناك شايا تبعي اوانا اف تشت اف وخوارن يعني زيده اف وندا دبه اوانا جي دهيدراتاسيون چه دبه وقتا ام خويدان ددن اف احتياجام زيده دبه وقتا جي gerek ام اف زيده يعني مثلا ما بحث ابي كريا ما مستبخوارني رنتني اب ام بيجن وكي تشتين بخوارني حمي
ام كان بكم باشا نوسا نعم. وكي ام بيجن تشتين باسيت اره وكي داو بلكي نزانم من سر بيتش دبيجن yani na gerek mesela xwarin jî pir behsa ki dirêje em tişt em pir tişt tevlihev dikin. تشيتك تاني تشناك انت عبي ما برتبيني ما هم مستحيل bêjin xwarinê de karbonhîdrat nan çê dibe şîn sebze heye protein goşt heye rûn heye avana tev her yek kompartmanekî ciyekî de sindirmavî çê dibe. Mesela protein mideyê de sindirmavî çê dibe. Tiştê rûn û karbonhîdrat roviyê de ev sindirmavî çê dibe. Wexta em bi hev re çê dikin sindirma insana zor mirov sindirmavî zor wexta zor dibe. İşte asit tiştê asit vedixwin ki bira rahat dibe. باشم دبيجن Ev jî- صودا يك بقينا من Yani soda soda ne maden suyu ava madeni ava madeni ev jî ne bixwarin ra ev jî ji bo mineralê pir zengîn bûn çê dibe em dibên av ama mineral jî baş e önemli. Mesela sodyum dibên potasyum, kalsiyum, magnezyum, bor ev tiştê mineral jî ev jî mühim e evana nav ava madenê de çê dibe ew jî em karin berê xwarin jî piştê xwarin jî em bixwin ama evana gaz wexta dikin? insan çê dike wexta gaz çê dibe insan rahat derdixi ew jî maden suyu soda piştê xwarinê dixwin ama rojê carekî maden suyu ew jî baş e ji bo Yek bes yani. eger sodyum pir zêde nenese gulçikê insan böbrek yetmezliği tune ese kalp yetmezliği tune avana tansiyona wî ne zêde maden suyu li wê derê jî baş e ama tansiyonê wê zêde be gulçikê wî ne baş ne şol maden suyu zarar dede yek ev hocam ji bo tansiyon kêm bû go bira hinek xwe bistênin ya em mesela evek tansiyonê wî kêmin hinek daha zêde pîrekê genç evana xwînava kêm dibe tansiyon jî kêm dibe ev yek gerek avê pir zêde vexwin ew duduya jî ava sûsê heye ava sûsê ava sûsê jî tansiyonê zêde dike fakat ew hinek insana jî tansiyonê wî radikin zêde dikin gulçikê wan jî xera dikin potasyum kêm dibe sodyum zêde dibe ew jî gerek dikkat bikin yani ava sûsê rojiyê de بطيبتي herema me de zêde دبي قولا كردا اوه erê kola kurda erê ew jî hakikaten jî pir fayda wî jî heye ama hinek gerek dikkat bikin çünkü يعني وكي هر تشتي بلا مقدار اوي زانبن yani ev genç peki problem tune ama hinek nexweşiya qalbê nexweşiya gulçika nexweşiya ödem hebese ev tansiyona zêde dikin pir nexweşiyekî xeraj dikin ama eger tansiyonê wî kêm be ciwane nexweşiyekî wî gulçikê nexweşiyekî wî dil tune ese ev jî ji bo tansiyon zêde bûn ava sûsê jî baş e باشه أوجي. يعني دقور وينا تبي هر تشتي بقرار اوي هذا دنگي قرار. كده نزيد. بخون باشه نزيد. اي باشه ما مستم جي سردار خوجه دبيجي بپرسم بخير اخو کسی که کوجه ام بجن قپاقا دل عملیات بو به پشتی چند مهان دکاره دی دیساجیان اخوی نورمال و گری سر Yani pişti şeş meha dikare artık çı bixwazi kare bike ama yê ku bi piştî sê meha jî dest bi jiyana xwe dikû xebata xwe dike henin yê ku karê giran dike piştî şeş meha em dibêjin dest bi karê xwe xebata xwe bikin yê ku karê sibik dikin piştî sê meha heta piştî du meha dikare dest bi xebatê xwe bike. يعني کسی که دخبت يعني بجن ما مستعملیات بله. که در باس کرد میموره یا جلجه کی دخبته بله. تدیم دمام نخوش کردن ام راپور دستینن بله. يعني مسج بو جهه کی ایش دکاری چقاسی راپور بستینه یا جی او ایش زحمت نه دیوی زوره نه دیده و وگری سر ایشی خو حیا sê meha raporê didin nexweşa em. بله Raporê heyetê henin ji sî rojî dest pê dike heta nod rojî em dikare bidin em dikare du car bikin ew raporana gora nexweşiyê gorî hinikî hene sê meh şeş meh neh meh ihtiyaca wan hene raporê bistînin hek jî henin mehekê de ciwan bin zû radibin ser xwe
yani ziyek pir bin jî hafte 8 salî bin hêdî yekî nexweşiya şeker wan re hebe hîn gora wanê din hîn bi derengî radibin ser xwe. tabii لا شهر كسي وكبنينه بله. نفس ما مستبدي مرحبا ما مستقوتيه لينجي من انغو بي من دتبزه قالوا چما دبيجي دشي سالي ما از قلت دشي سالي احمد دبزاندن تشتكي از بارت كم بير تاثير قالك تشتاندك ما مستا Gelek sedemê tevizandinê heye yani ne tenê nexweşiya damara û nexweşiya dil e nexweş nimetên dimê lingê me ditevizin têkiliya tevizandinê û ling û dil ne zêde ye lê em dîsa jî ewan tetkîk dikin em damarê lingê wan dinerin em yê xwînê top belav dikin û xwînê top dikin em wan herduwana em muayene dikin em dinerin bê ew nabzê wan tije ye ne tije ye em ladikî wê diner em diner varîs hene tune ewana bi muayene tê fahm kirin wekî din jî em wan dişînin filîma li filîmê wan dinerin em Doppler dikişînin li gora filîma wextê ku di damarê wanî ê xwînê top dikin û ê xwînê belav dikin atar damar toplar damar em li wana dinerin gorî wê pirsgirêk heyî tune em li wan dinerin bi wextê pirsgirêk hebe gora wê em tedaviyê xwe didinê em dermanê xwe dinê yê ku ewan tiştana tune be em dişînin cihê wekî din em dişînin nexweş branşê dahiliyê wan ji bona ku li xwîna wan binerin dereceya seviya minerala binerin seviya elektrolîta binerin vana em dixwazin wan tetkîk bikin. ما مست انسانك مثلا بيجي نخوشيه كدل يعني هب بيجي او نزاني ام بيجي هيا ما جي تونه بيشتي چند سالا به بلا هري كنترول خو اي قلب بكي ياجي سري چند سالا جاري که Yek ku nexweşiya wan dil tuneye nizane çû nexweşxaneyekê muayene bû nexweşiya dil tune. O zaman yani vî awayî 4 sala 5 sala carekê yek ku li her tiştî miqate dibe bes e. Lê yekî nexweşiya malbatê hebe, yekî nexweşiya wî hebe. Yekî mesela di malbata wan sê ciwan mirine. Em nikaribe her 5 sala warin. Em dibêjin warin rûtîn 6 meha carekê salekê carekê warin kontrol be. Yekî nexweşiya dil hebe. Yekî mesela devekê dil hebe. O ya em bê qapak. Nexweşiya wê heye. Yekî ji dayîkbûnê de nexweşiya wanî goştê dilê wan qalin de ya tenik dibe qelbê wan kêm dixebitin avana ku nexweşiyê giran e. Nexweşîne heye elektriksel olarak çîkek kêm dike xebata qalb ne çê dikin û jinişka ihtimala qelbê wan bisekine çê dibin. Nexweşînê warê hene. Gora nexweşiyê gora mirova. Her nexweşiyak her nexweş li gora şexsê xwe em lê dinerin gora wê em wan dinerin. Yê ku nexweşiya qapaqê hebe em dinerin eger nexweşiya wan qapaqê ne giran be em dibe salekê 2 sala şûn de warin. Yê ku di malbata wan de nexweşiya dil hene em dinerin hinek henin qapaqê wan bi sê ji sê çîka çê dibe aliya çê dibe hinek henin du alî çê dibin em ji wana dibêjin hûn gerek pêwîst e ku hûn 6 meha carkê warin salkê carkê warin. Yê ku nexweşiya wanî dil hebe damara hebe em ji wan dibêjin 6 meha carkê salekê carkê warin muayene bibin. يعني ام بيجن انسان دبي لغور وان امري كو غوتن جار جار هر خو معينه بكن ان شاء الله خدای تعالی شفای بدیوان ام بيج بله ما مستجوب بپرسم هاوی نزوستانی قد فرناکش خود و انسان ایمون سیستم ما هرتم باش بین نوستا بلکه هاوی نه وک گوت خوارن سوکتر دبن بلکه ام باشتر دبن ده ایمون سیستم ما خوش بکوم به پاریزن دبم چی بگنم هنه که بحثا بکن Yani immün sistem vaktan sistema parezin buna bağışıklık hem de bejin mesele ki kure leşkeri insana antijen antikore insana sedi haftevi
روی دایا دبیجن میجی می دویمین میجی می دویمین جی اف هورمون سروتونین اف نورو اندوکرین هورمون وان جی زیاده میجی زیاده تر روی دا اف هورمون چه دبن اف آنتیکور ام دبن اف لوکوسیت اف حجره سپی اوی خوینه دا اف سده هفته روی دایا اینها اف وقتا اف ایمن جبوی ایمن سیستم دا روی انسان گرک باش بشغله یعنی قبض بون گرک چه نبه اف اولیه آره اف قبض بون جبوی قبض بون چه نبه آوی گرک ام زیاده بخون احتیاجا خو اف گرک وقتا هات ام گرک هرن و تشته شینای ام بیجن تشته طبیعی ام گرک زیاده بخون زیاده خوارن هم زو زیاده نخون هم جی روزه سه چهار جارا پنج جارا خوارن گرک ام نخون گرک ام یعنی روزه دو جارا یا سه جارا بخون اوجی مهمه اوی نخوشیه کی مهم تونه بسه یعنی مثلا هند جارا دکتر دبیجن یا مثلا هندک و گلک جارا بخون نه راست نینه او یا جوی هر کسی نباشه او بره بو نها ام بیجن intermittent fasting هيا اصوله کی نه اگر پر نزایف تیروید نخوشی کی تیروید تونه بسه نخوشی کی شکر تیپ bir شکر تونه بسه ev نخوشی avana gerek daha ziyade bخون ev ayrıya ama normal insana ki normal kiloyu ziyade kiloyu normale gerek du cara en başeviye yani en ziyade se cara ev se cara xwar arevi da gerek tişteki naxun ara öğün debijin ya em hertim حتی هم او سازانی نه فیکی شیری نهی هر تشت چه به مدو قای نه وقتا کی ام تشت کی داویجن میدا خو وقتا میدا مد شغلن رویه مدا کی حرکتی کی هيا میگراتوار موتور کمپلکس دبن لاتینی ام سی حرکتی وی وقتا میده دو شغلن اف روی دسکنن ایشه میده خلاص بو حرکتی میده دست بیدکن اف حرکتی میده کمپلکسن ne yani sadece xuarın sindirim dikin hem xuarın sindirim dikin hem hundure insana da emdibin dimejinin tamam mı ev vitamina naha zede xuarın zede bun ne başa uz gerek du cara ya jiste caran buxun pişte viya Ave em bu bakın o tişte henek em bejin flavo kompleks henin nav tabiye da vitamin mineral o antioksidan madde henin antioksidan madde nav mesela em bejin pivaze da quercetin heye nav seveda ji heye nav sire da alisin heye nav em bejin ev quercetin alisin ev resveratrol ev tişte ev daha ev jivana ilaç çeydikin naha ev ilacı ne trendeki ne ev fitoterapi de bejin ama ne tizet fitoterapiye em kronik nexweşiye da em vana henek tavsiye dikin naha bira yanlış fahm nabe nexweşi vakta hatta ne ciye ki da hat avana tedavi kirin işe doktoraya fakat em ben bira nexweşî çene be em çawa xwe biparêzin em çawa xwarin bixwin ev madde ev tiştê tabiî li vê derê de pir muhîm in tamam mı em dibin em berberîn dibin işte sîr nav pîvazê da ev lîf henin ev antioksidan heve avana jî ji bo bağışıklığê de pir muhîm in nav hingivê da em bibên propolis heye propolis ji bo bağışıklığê ji bo immün sistemê pir muhîm e stres, vakta stres zedi bu immün sistemi insana kem dibe. Ama baskılamıştık. Kortizon vakta zedi ki lökosite de etkiye vahye. Cede tesir dike. O ki minak mesela diçin azmune hem dinerin stres ama jiber kuzede yoksa bejin navame değişe yani. Navame değişe am bejin birinci de be hemen tişteki stres tişteki kahret tişteki dirsi. Cede laşeme ve nişani medide yani. Laşe insan dedi am bejin ceki da birinci de be leve insana da nav hundure ser zamanı insana da stres zede çedi be. Avedici em bejin dengeli em gerek xuar dengeli bixun. Yani em bejin çinko magnezyum, D vitamini, jboy pireka demir hasın. Avana ji mühime
gerek vitamin C carna ihtiyacı me heye ev vakta em bejin mevsim le sarbune derbase germbun çedbin havine yani bahare u yek jî germe Faiz yem için sermaye. Avana vakta wan jî insan dueste laşe insana vakta jî nexweşbûn zêde dibe. Vakta mevsim geçişiyem dibin. Mikrop jî zêde dibin. Rast. Virüs jî zêde dibin. Tabi temas jî mühime. Viral salgın jî heye. Piştî Covid'e hinek mikrop jî denge awa jî degiş bû. Viral jî ew jî diguhere. Ew jî mühime. Piştî Covid jî sistema insana jî degiş bû. Sistema tabiata jî hinek degiş bû. Yani insan u tabiata alakayı bir pır zedeye. Vakta tabiat değiş dibe insan tabiata insan jib. Vakta em tabiatı değiş dikin, em xara dikin, ev jî jimere zarar didin. Jî jî yani ev baş binerin netişteki ev baş ye bideyim. Ev jî mühim. Em xarab binerin ev xarabı ye bideyim. İşte bağışıklığı em bebejin xwarine xoya min de dengeli bixun, stresa xo xew jî pir mühime. Xew pir mühime. O egzersiz, spor, hareket jî pir mühime. Vakta em spor dikin, hareket dikin, laşe insana, hormonu insana dengeye ev bağışıklık jî zede güçlenmiş dibe. Yek jî işte roviye insana em de megot. İnşallah bejin bila millet hejvan mesela hebi. Ve mamusta merhaba gotiye dayı kamin 64 saliye singavê de eşi jiber ve yekî jî ûdema xwe dirêjît ke wek çarpıntıya wê dibêje çê dibe mamosta Serdar ji bo vê dikarî çi bêje? Yek temen 64 bû. 64. Ez nizanim belkî nexweşiya şeker hebe, belkî tansiyonê hebe, belkî nexweşînê wekî din pêre hebe, yê ku sîngavê diêşe pêwîst e serî nexweşxaneyekê xîne. Cara persiva yekemîn ev ve persiva duyemîn jî ya pirsê de pêwîst e ku wextê ku xwe razand ser dilê wê lê xist, zêde lê xist, ew îhtimala ku nexweşiya dil pêre hebe ew zêde ye. Yani wekî din nexweşîn wekî din tune be ew îhtimala nexweşiya dil hebe zêde ye. Çünkü xwîn zêde dihare ser dil wexta ku xwe dirêj dike xwe radizê û wexta ku xwîn zêde hat ser dil xwîn jî dil jî dixwaze wê xwîna belav bike bedenê ji ber vî awayî zêde dibe. Yê ku nexweşiya wan rîtîmê heb jî ev tişta dibe, yê ku nexweşiya wan rîtîmê tune be nexweşiya dil heb jî ev tişta de dikeve holê îhtimala nexweşiya rîtîmê bi vê nexweşiya re heye û belkî bi hev re nexweşiya damara jî û nexweşiya rîtîmê her du bi hev re hebe ji ber vî awahî pêwîst e ku her ser psporekî kardiyolojiyê xwe muayene bike. İnşallah Xwedê bike şîfa. Mamosta merheba gotiye ji bajarê Mêrdînê Orhan Kaymaz şandiye dibêje ez B12 bikartînim lêbelê dema zwêna bikartînim jî ez bêtir gêj dibim. Ev demeke dirêje jî dibêje ev mesela serê min her tim gêj dibe 11 meh zêdetir e lê ne ji ber kristalên guhê min e gotiye yek jî dibêje dema ez B12 bikartînim zikê min duwere me gotiye mamosta gelo li vir çi şaşiye dike? Na B12, B12 normalde bejin heftê carekî em wexta me goştê sor xwar gerek kêm nebe. Wexta kêm e laşê insanê de ya mideyê de insanê de ya da roviyê de problemekî heye ki ev ya nakeve hundirê insana. Ya ev ya hinek nexweşî heye li em bêjin atrofik gastrit, ev pernisöz anemi, ev nexweşiyekî pir tiştekî garîb e ew ya gerek endoskopî çêkin mezekin ev ya tune hese wexta maalesef em vê wextê da ev vîtamîn kêmbûna vîtamîna pir zêde bûye. Ev ya du sebebê wî heye. Yek ev xwarinê da ev mikrobesîn em dibêjin kêmbûne. Wek berênî ev çandbûna endüstriyelê wexta zêde bû. Hinek jî vîtamîn kêm bû. Vîtamîn mineral kêm bû. Çinko, iyot, magnezyum, evana kêm bûn.
ev yek sebebeki yeke nav xwarin da mikrobesin kêm bûn ev ya dudu jî me vega me xuya em galetî ya wexta xwarin dixwin em galetî dixwin yani sekresyona mîda me sekresyona roviyê me sekresyona ziravê pankrasê wexta rast naşolin ev vitaminek nav xwarinê da em fayda nas dînin evana wexta kêm bûn mesela B12 wexta kêm e em hebê bixwin ev zêde dîsa em fayda wî nas tênin ji bo wî em enjectable dibin derzî girek lêxin heftê carekî mehê carekî carna pir kêm be 5-6 roj ser hev em didin Dest pêke dibêjin her rojiyê her rojekî hefteyê mesela wexta kêm bû em dibin mesela kemtirê 200 dese em dibin bira qutiyekî 5 heb ser hev lêdin ev ya qutiya dudemin heftê carekî piştê wî mehê carekî gerek tim û tim berdewam bikin ji bo wî ev heb hinek jî mesela îşteha insana vedikin hinek ev wermandin çê dikin carna jî işte ev şekerî mesela şekerî wî hebe gerek B12 bidin wanan jî ew jî mühîm e tevizandin ji bîrbûn çê dike B12 pir mühîm e yani metabolizmê de jî pir îşê wî heye ji bo wî jî ev wermandin gerek neheb eger kêm heye se em derzî tavsiye dikin Mamoste İzzettin Şandiye gotiye slav û hürmet ji were ji mêvanê te re û ji stran bêjên were xebata were jî bi taybetî gotiye bi kêfxweşiya me temaşe dikin bernameyê di şopînên gotiye mala wava saeta we xweş dîse roj baş gotiye merheba ji were sihîv dih salî me her tim nefesa min teng dibe singa min wek kûsa asê dibe gotiye di êşê min EKG kişandiye li berê tiştek derneketiye gel û nabza min jî dibe biçekî zêde bûye gelo dilê min de pirsgirêk heye yan na nabze ve zêdebûyî belkî ihtimal gelek ihtimal hene xwîna wê belkî kêm be belkî nexweşiya guatre pê re hebe belkî bê spor yê ku sporê nake ji nabze wan zêde dibe yê ku ew jiyana sedanter hebe nabze wan zêde dibe lê wexta ku qelbê wan ji nişka tiştek di ortaya da tune stresek tune tiştek tune ji nişka qelbê wan zêde lê xist bû 105 bû 200 tu sedem tune û ji xwe bersekinî an jî çû nexweşxaneye ew dilê wan lêxistina dilê wan sekinî ev nexweş ihtimala ku nexweşiya rîtmê pê re heye EKG ne bese ji ber vî awayî pêwîst e ku xwîna xwe tahlîl bike û wekî din jî em bêjin wekî wek ekokardiyografî wek holter monitorizasyonu awana jî ihtiyaç dike gora şikayetê wekî din em bipirsin û garî we em karin nexweşiya wê bibînin Bê mamoste ev jî bila ameyî dawî bê wextê me ez bawerim êdî diqede mamoste merheba gotiye di dilê min de av gihaştiye hev ji entabê Bahriye Aslan Tekin Şandiye gotiye mamoste karî ser vê çi bêje gihiştina avê em dibêjin piranî îdiyopatîk e yanî sedem em nizanin sedem çi ye lê alîkî wê jî em dibên ji ber piştî nexweşiya vîral vîrusê derdikeve holê hinkî jî ji ber nexweşiyê metabolîk derdikeve holê ji ber nexweşiya dil nexweşiya gurçika ji ber nexweşiya guatrê yê ku em dibe hipotiroîdî ji sedemê ji ber va sedemna carna ji ber nexweşiyê pişikê yê wek em bêjin tüberküloz werem em karibe jî ji ber nexweşiyê pişikê wekî din nexweşiya kanserê ihtimal heye dilê wan avê bigire wexta ku av kêm be em dermana dide û tahlîla dikin dermana dide em takîb dikin lê yê ku nexweşiya wan dilê wan av zêde top dibe nahêri dilê wan bixebite dilê wan nikare dil awa hem bê sistol hem diyastol hem avê xwînê wextê belavê bedenê dike xwe teng dike xwe biçûk dike wextê xwînê belav dike top dike dîsa jî fireh dibe ev hereketa ev tevgeriya kêm dibe û
û nemakare vebe. Venabe ew ji ber vî awayî jî tansiyona wan de dikeve ihtimala ku em dibêje tamponat çê dibe ji ber vî awayî nexweşiyê dikane hayata wî têxi talûkê ew ihtimala zêde dibe ji ber vî awayî muhîm e her serî nexweşxaneyekê bixe û xwe takîb bike bi 6 meha carkê filmê xwe ekokardiografiya xwe ماوستا پرتاسی برسی به بدنویجی بلادلی تماشاوانی من امینه دبیجی دمیجی مده دمارا من ختمیه ماموستا سر به چه توصیه بکی بلافجی آدایی به پاشم خاطر خواست سدمه ختماندن دمارا و چیه او پیوسته ام لیبنرن جارنا خوین ج organa davi mejî carna jî prîmer em dibê nexweşiya mejî ew jî wek çawa damar teng dibe li dilê dil di gurçika de damarê gurçika de damarê ling û de piya di wextê teng dibe wekî din aynı şeklî de mejî de damar teng dibe heger damar teng bû damar xetimî be tedaviya wê zaten gora wê ilaca didine û gora wê tedaviya wê hene le heger sedem tişkî xwîn ji organekî dinê hatibe avîtin wek dil hatibe avîtin dîsa tedaviya wê wekî dine serîl doktorê xwe bidin em bêjin berê sodrê şima xêr bê Serdar Xoca Hüseyin Xoca pir spas dikim Zobî Aygün Çam Xoca silav dikim gotiye programa we pir rind e zav selam dike kanûnê Şengül Şandiye spas dikim malava doçent Doktor Serdar Demir Malatava psporê kardiyolojî ji bo agahiyên hêja Doktor Hüseyin Taşkiran doktorê psporê daxiliyeyê gelek spas dikim gotinek wê dawî hebe em ê xatir bixwast Sağ olun, Xwedê razî saxiye dixwazim. em jî spas dikim malava Aygün Çam spas dikim ji bo dengê te Veysel Ateş Malatava spas dikim ser tim dibêjim Xwedê me hewceyî we neke lê Xwedê we jî serê me kêm neke înşallah em bêjin bê temaşevanên hêja îro jî hatin dawiya bernameya xwe sibe heman saetê de bi mêvan û mijarên cuda em ê li vê derê bin û jî li ber ekranên xwe bin bi muzîkekê em xatir jî dixwazim bixatirê we. Aman ya safi dünya, aman ya safi dünya.